Weke jineke Kurd em derketine xwenîşandin em dijî vê koçberiyê ne. Ev koçberiya hanekê ku sedema yanî em dibînin bi dereca ya a pêşî a nîzama ev û a dinê PYD'ê ye û evaya yanî gelek tada li menatiqê me ke Kurda kir. Îro cografya mentiqê hata weke dibê xeyrandin û em dijî em dixwazin ku ev koçberiyê ku çûne hek li menatiqê nêzîk bin, dewletê nêzîk bin karin rojek roja vegerin. Ema ê ku dewletê Ewropî çûneke na vegeriya. Yanî em dijî vê koçberiya ku îro û em gelekî teamila van Kesê ku vî rengî koçberiyê teamilê bi ware dikin em şermezar dikin û em dixwazin rengê teamila xwe bi ware bixeyirênin. Koçberiyê, Ev koçberiya bandora gelkî mezin lîst li ser xaka me û li ser erdê me. Welatê me vala bû, xortê me neman. Em bi hêvî ne ku em dengê xwe bigihînin kesê mayî û çi kesê ku karibe. Vegere vegere xaka xwe welatê xwe û berevaniyê di ber erda xwe veke dibike û serkeftinê ji Kenala Rûdaw re dixwazim. Pêlê mezinî ê penaberiyê ku çêbûn û xelkê berê xwe dan û ev dîmenê hatin xuyanîkirin ser ragihandinê û di trêna de û di derya de û ev qurbaniyê ku çûn. Me dî wek metirsîk heqîqî çêbû, dî guhertinek demografî çêdibe hundirê herêmê de bi taybet nemaze gava ku ê ji va herêmê de û ê ku ji parêzgehê de tên û li vê de bi cî dibin. Û ev krîza Sûrî ku dirêj kir di vê qonaxa awarte de Me ev bangaya xwest em bigihînin miletê xwe ku karibin ser xaka xwe bimînin û wilo jî me gihand hêzê herêmî û ê navdewletî jî ne tenê ku vana bi cî bikin lê herêmek aram ava bikin ji bo xelk bijîn li ser jiyana xwe a dijî. Ene kesê jî ya tev dem lev bikine hevdû û dev ji va meşakilê xwe berdin û rûnin bi hevdû re ji bo helekê Helekê ji vê koçberiyê bibînin û ji bo xortê me nema derkevin derveyî Kurdistanê. Li nû Kurdistan Rojava nema navê bûwe Rojava, bûwe Rojvala. Ana min vê de ev biryara emanê amê civata talî ne ev tenê bû, ev weka atisamekê, weka seknekê ji bo na vê koçberiya cemaî di heqê miletê me de û istifraxa menteqê. Demografya wê û cografya wê em dibînin tiştekî mumenhec e û medrûs e. Hedek da cer bê danîn. Biryara dû ji emanê amê weke nedwata em ê çêbikin, em ê nedwata çêbikin, em ê muhadarata em ê çêbikin, em ê munazarata çêbikin. Ji vir û pê de bangeke me ji malxweyê malê re û ji gelê me re bi tevahî nû hedekê ji vê koçberiyê re bê danîn. Em zanin esbabê hene mubaşir û xêr mubaşir. Ew esbab jî divê îtîbaran ji îro bisekinin yani. Bimirin kesî ne me veşêrê. Xortê me hemû ji ber eskeriyê baz dana û Sûrî vala bûa û xaniyê me bi ereba mane û Helebî û Dêrî û ew ketin.